Niha jî dijverê bi çîna Amed ku li wêrê jî em dê xwendinewek bo pirtûkekî kin anku kitêbekî ku hevkarê me Sevda di gel nivîserekî ya rîniştê û digel daxivîtin her wisa jî behsa kitêba wî nadiketin vêce navê kitêba wî çend ya xweş e ew jî bi navê Tutina Bavê Min e. Da pêk ve bîner bîn û bihêne ve. Silav temaşevan nêja, belê em li bajarê Amedê ne, li gel min nivîskarekî hêja û genc bi me re ye, birêz Hemîd Baydu. Ew bi xwe bi eslê xwe ji Dêrika Çiyayê Mazî ye, ji aliyê Mêrdînê ye. Beşa edebiyatê xwendiye, bi muzîkê re mijûl bûye û niha jî em bêjin ku pirtûka xwe ya yekem bi navê Tûtûna Bavê Min çap kiriye. Ez dixwazim hinek em behsa hem pirtûkê bikin. Hem jî xebata nivîskarê me bikin. Ez li destpêkê de bi xêr hatina te dikim. Gelekî sax be, spas dikim. Behsa, tu dikarî behsa ev pirtûka xwe bikî? Belê. Yanî ez karim yekdev bêjim ev pirtûk hafizaya şer e. Koçberkirina ji gundan, ji bajara di dewra şer de, di şerê heyî de çi derûnî, çi psîkolojî li ser kesa çêkirî, wî şerî çi kes li gund û bajar ava kirî, hewla min li ser wê bû. Min dixwest ez wêya bidim pêş. Derûnî, psîkolojiya Kesên di şer de. Ev di hin çîroka de zarok bûn, di hin çîroka de bav bûn, di hin çîroka de jinek bûn. Lê bi tevayî ew psîkolojiya derûniya ku şer dide însên bi şer dest pê dike. de heye? Yani yek çîrok nîne, heft in. Na, heft çîrok in. Weke dosyakê me ew amade kir. Lê zemîna wê tev li ser Derûniya kesên maxdûrên şer e. Ez karim yek te vêya bêjim. Ji weşanxana lîsê derketiye. Belê, belê ji weşanxana lîsê derketiye. Bi dest bixin. Ji aliyekê ve jî te xelat jî girtiye. Yani ew çi xelat in tu dikarî hinek ji behsa wê bikî. Belê. Yanî li vir li pêşbaziyê çîroka çêdibên em bêjin çend sazî vêya çêdikin. Ev 5-6 sal berê bû. Her sal çêdibên salê carê yek çêdibên. Bi havî min serî lê da û encam jî bi vî havî eşkere bû. Belê, belê. Te got heft çîrok di nav de heye. Belê, heft çîrok. Her yek bi serê xwe ye. Her yek bi serê xwe ye lê şax bi şax tev digihêjin derûniya kesên mexdûrê şer. Derdê vê pirtûkê jî ew bû. Kesên Di aliyê derûniyê de ku têk çûne, min xwest ez wek wêneyekî bi giştî bi heft çîroka bi kesan wê derûniya ku têk çûyî, şer çi ji însana dibe, ji kesa dibe, jiyana heyî a berî şer ku kes dijiya û piştî şer çi datîne ber însên, çi datîne ber însana, çi datîne ber jiyana zaroka, çi datîne ber jiyana bavekî, dêyekî. Mebesta vê çîrokê ez karim bi kurtasî bêjim ev bûye. Baş. Pekî pêşiya te da dîsa yanî pirtûkekê ser dîsa çîroka heye Belê, gelo? belê. Yanî ez ji çîroka di beşê edebiyatê de meyla min ser çîroka heye. Dosya ku ez ser dixebitim jî gavê heye halê hazir. Hêdî hêdî ka kengî bi dawî bibe nizanim. Hêvî dikim wextek kurt ew jî temam bibe dawî bibe. Baş, gelek spas dikim bo Ez jî spas dikim bo mêvandariya we, gelekî sax bin. Belê, zor spas. Em ê bêjin ku bînerin hêja Tûtûna Bavê Min bi destnivîsa Hemîd Baydu bixwînin.